Festîvala Keltorê li Duhokê hate encamdan bi beşdariya hejmareka zor ya tîpên muzîk û stran û govendên Kurdî ji dever û herêmên Kurdî yên cuda cuda. Di karnavalek hosan de her deverek bi dabûn nerît û folklorê xwe nîşa xelkî didet û li hev guherîna wan keltorê Kurdî zengîntir dibît û ji nemanê tête parastin. Beşdarbûyên vê festîvalê dîd û boçûnên xwe li dor festîvalê anîne ziman. Ev cure festîvala zor giringin bo nava her keltorekî. Taybet keltorê me yê Kurdan yan ku em bêjin Kurdistanê gelek cûr û gelek cûrê keltorê Kurdî hene. Ev festîvala zor giringin bo lê guherîna keltorê me yê Kurdî lava her ol û netewekê da bo nimûne em dibêjin Mesîh keltorê xwe diyar ketin bo hemî keltorên cîhanê Bisilman Êzdî ev cure festîvala dibine egerê hindê pêk ve jiyan pitir diyar bibitin. Helbet her milletekî divêt pêş bikevitin, divêt pîtekî baş bite keltûrê millî. Yek ji xasiyetê milletê me yê Kurd jî ev e ku milletekî zengîn e ev keltûrê xwe yê millî. Şona jî daweta ku gelek cûrê dawetayê heyn û dîsan alavê çandinê û alavê hêranê û alavê tovçîniyê û hemî alavê diyê em bêjin pîşesaziyê nav milletê me de. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.